Yavaş lazım. Zavayê Çînî û bûka ji Erebîstana Siûdiyê li Cizîra Bakurê Kurdistanê li ser gora Mem û Zînê ne. Akademîsyenê Çînî Neng Dong berî pênc salan bûye misilman û navê xwe wek Nûreddîn guhertiye û li gel keça ji Siûdiyê Yumna zewiciye. Nûreddîn di dema lêkolînên xwe yên akademîk de Ehmedê Xanî û berhema wî ya Mem û Zîna bi kurdî nas dike. Nûreddîn û Yumna ku eşqa xwe dişibînin a Mem û Zînê, bi armanca pîrozkirina yekemîn salvegera zewaca xwe ji bajarê Şengeyê yê Çînê ji 7000 kîlometre dûr berê xwe dane warê Mem û Zînê Cizîra Botan. Bugün çok önemli bizim için. Îro ji bo me rojeke giring e. Yekemîn salvegera zewaca me ye. Ji ber wê ev serdan ji bo me giring û hêja ye. Nûreddînê li Akademiya Zanistên Civakî ya Şangayê dixebite, biryar daye Mem û Zîna ku pêştir bo bi dehan zimanan hatibû wergerandin, wergerîne çînî û bi vê armancê du sal in xebatên xwe dimeşîne. I'm Doctor Nureddin. Ez doktor akademisyen Nureddîn, ez li ser wergerên edebî kar dikim. Min Mem û Zîn ku orjînala wê bi kurdî ye, ji tekstên îngilîzî, fransî û tirkî wergerandin çînî. Min xwest beyt bi beyt wateya wê ya orjînal biparêzim. Cizîriyên ku Nûreddîn û Yumna du rojan li mala xwe kirin mêvan, kêfxweşiya xwe li hemper xebatên derbarê Mem û Zînê de tînin ziman. Çîn'den misafirlerimiz gelmişti. Ji Çînê mêvanê me hatibûn. Wek kesekî ji herêmê heta ji destê min hat min alîkariya wan kir. Wergerandin û nasandina jiyana Ehmedê Xanî û ya Mem û Zînê bo cîhanê bo me kêfxweşî û serkeftin e. Yekemîn mesnewiya eşqê ya Mem û Zînê ku ji 2655 beytan pêk tê, ji aliyê Ehmedê Xanî ve hatiye nivîsandin û sala 1695 an hatiye temamkirin. Mem û Zîn cara yekem sala 1919 an li Stenbolê, cara duyem sala 1947 an li Helebê û sala 1954 an jî li Hewlêrê hatiye çapkirin.